Li ser vê mijarê ji Diktor Bêkes Birîfkanî Rêveberê Şînewar û Kelepûrî li parêzgeha Dihokê dipirsim. Diktor Bêkes bi xêr hatiye Kurdistan 24. Diyar e ku li parêzgeha Dihokê kar li ser çend projeyên şînewarî dihête kirin. Kîj proje ne kar li ser dihête kirin? Kevne kî be? Belê. Pêşekiyê silav li we û bînerên Kurdistan 24 TV bin. Sebaret ev projeyên şînwarî ev ê ku li parêzgeha Duhokê têne encamdan. Bi giştî min divêt wê çendê diyar bikem ku kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku girîngiyeka yekcar zor bi kertê şînwaran daye, êk li bernameyên wê ew bûye ku Hemahengiyeka yekcar zor bihête kirin digel rêveberiyên peywendîdar, digel rêveberiya şûnwarên ser bi Herêma Kurdistanê ve bi giştî. Teb'en ev e bo egerê wê çendê ku tîmên biyanî yên zor bihên piştî ev asankariye ji li hikûmeta herêmê ve bi wan têne encamdan bihête kirin heta ku zêdetir bihên karê şûnwarî bikin. Bi şêweyekî giştî di mawê derbasbûyî de di kabîna nehê de bi taybetî me nêzîkî 57 proje yên ciyawaz li sinorê parêzgeha Duhokê encam dayne bo egerê wê çendê ku derfeteka yekcar zor bo xelkê deverê û navçê bi şêweyekî giştî bihête encamdan. Şênbêj me de teqrîben nêzîkî 62327 derfetên karî wek rojên karî bo xelkê deverê û navçê hatiye dabînkirin û terxankirin. Sererê vê çendê jî ew karê şînwarî evê hatiye encamdan, çi rîpîvên şînwarî bin, çi helkolînên şînwarî bin, bo egerê wê çendê ku nêzîkê 2500 cihê şînwarî li parêzgeha Duhokê bêne tomarkirin. Ev e jî belge li ser wê çendê ku şaristaniyeta Kurdistanê bi giştî û herêma parêzgeha Duhokê bi şêweyekê taybetî ya dewlemend e. Bo egerê wê çendê ku tîm û zankoyên biyanî û rêkxirawên biyanî bihên kar bikin li ser van cihê şînwarî bi taybetî parêzgeha Duhokê ku ev şînware Li bi xwe ve digirin, hemî ew in yek ku sûd lê tê hêne wergirtin bo meremên geşt û guzarî. Bo nimûne me karekî gelekê baş encam der gelek cihê şînwarî wekû cihê Çarisîn yan ku şikefta Çarisîn ku êkil cihê giringê di şînwarî ye di girêdayî bi ayînê Zeradeştî ve dikevîte senterê parêzgeha Duhokê nû heta nûke Rêkxirawa UNESCO digel Êketiya Ewropî ku pitirî 900,000 dolaran li wê mezraxtiye bi hemahengî digel parêzgeha Duhokê wana jî nêzîkê 125 milyon dînaran wek hevkarî bo kirîna keresteyên bo vî cihî dabîn kirîne. Sera rê vê çendê jî em nûke karekî yekcar mezin encam deyn gel Zankoa Udine ya Îtalî ku Me li ber e mezintirîn parka şînwarî dirust bikin ser astê Herêma Kurdistanê. Me du qonaxêt destpêkî li cihê Feydiyê û herwesa Xenes jî dest pê kiriye ev sal e. Careka dî ke em kar li ser Çiyayê Zawa yan ku şikefta Helameta nûke me hemî pencankî ye û endazyarên şareza hem li Zankoa Duhokê û Rêveberiya me û Zankoa Zankoyên Îtalî wek Udine û herwesa wek Zankoa Polîteknîkî Mîlano ya Belê. Hêjayê bêkes eger dîsa wêne dirust bû em dê dîsa pirsên din jê bikin bila hevkarên min agedar bikin ku li ser cihên şînewariye li sinorê parêzgeha Duhokê ku.